Hûn gudariya Radyo Rya Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyo Rya Teze hûn dikarin bibên tora înternetê bi wê nav û nîşanê. Malpera ryateze nuqte com. Îro şemiyê sisê Adarê ye. Gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Siyasetvanê Kurd yê navdar û hevserokê berê yê PYD'ê, berpirsyarê pêwendiyên derve yê Tevdemê Salih Mislîm ser daxwaz û fermana dewleta Tirk şemiyê 24 ê Sivatê li bajarê Pragayê yê paytexta Çekyayê hat desteserkirin. Ev ji bo beşdarbûna konferanseke navnetewî wek vexwendî çûbû Praga paytexta Komara Çek. Salih Mislîm roja sêşemê derkete pêş dadgehê û şûnda bi biryara mehkemê serbest hat berdan. Dewleta Tirk beriya çend heftiyan ji bo girtina Salih Mislîm bultena sor derxistibû. Hevserokê berê yê Partî Yekitiya Demokratîk Salih Mislîm piştî ku roja sêşemê ji aliyê dadgehê ve hat berdan ragihand, Derbarê min de beriya niha biryara girtinê hatiye derxistin. Em derketin pêşberî dadgehê, tiştekî bi vî rengî nabe çêbe. Ez welatî welatekî din im, dadgehê jî ser vê rastiyê ez berdam. Salah Mislîm Merva got, Em ji her kesî re gelek spas dikin. Ji bo Efrînê em herî zêde li welatên Ewropayê hevdîtinan pêk tînin. Hewl didin ku me bêdeng bikin, bi ser neketin. Hiqûq û prensîpên Ewropayê hene, her kes ne di bin emrê Tirkiyeyê de ye. Nikarin gelê Kurd bêdeng bikin. Piştî berdana hevserokê berê yê PYD'ê Salih Mislîm ji welatê Çêk derket. Parêzerê Salih Mislîm Miroslav Krutna ragihand, Mislîm ji Çêkê derket û li welatên Ewropayê dest bi encamdana çalakiyên xwe dike û got, Mislîm karnameyek ji bo karê xwe li Ewropayê amade kiriye û çendin gotar û civînan derbarê pirsa şerê li dijî DAIŞ'ê û rewşa Kurdan dar dixe. Her wiha got, bi sedema desteserkirina Mislîm ji aliyê polîsê Çêkê ve Hîn çalakiyên wî li nav welatên Yekitiya Ewropayê hatin paşxistin. Salah Mislîm piştî sê rojan li cem polîsê Çekî girtî ba û di roja 27 Sibata 2018 de Dadgehê Pragê biryara azadkirina wî derxist. Ji ber vê bûyerê Salah Mislîm di çapemeniya Çekiyê de bû rojev. Dereqa Muslîm de Çekyayê gelek tişt hatin nivîsandin. Di nava van de nivîsa herî balkêş ya ji aliyê hiqûqnasê navdar Martîn Karîm ve hatibû nivîsandin. Karîm bi nivîsa xwe de portreyê Salah Mislîm dabû nîşan. Ewî di nivîsa xwe de bi kurtasî behsa Muslîm û malbeta wî jî dike û wa didomîne. Salah Muslîm kurtasî hevserokê PYD'ê berê ye lê ev di pêvajoya şerê di Sûriyeyê de şexsek xwedî rolek giring e. Pêvajoya çareseriyê de jî gelek karên girîng bi cî anîne. Martîn Karîm di berdewamiya nivîsa xwe de destnîşan dike, Salah Mislîm malbetî di vê rî de didikuşe kurê wî şervan şerê li hember Nusrayê de jiyana xwe ji dest da. Martîn Karîm di vê nivîsa xwe de dereqa Muslîm de van gotinan dike, Mislîm pişta ku pêvajoya çareseriyê qediya gelek caran hevdana kuştina lê hat kirin. Îro jî Tirkiye derbarê wî de biryara girtinê derxist û xwest ku Salah Mislîm çêkê bide girtin. Salah Mislîm him di siyaseta Sûriyê de aktyorek muhîm e û her wiha di şerê li ber DAIŞ'ê de hevkarek krîtîk e. Wezareta Derve ya Tirkiyê derbarê azadkirina Salah Mislîm de daxuyaniyek nivîskî belav kir û da zanîn, PYD baska PKK'ê ya Sûriyê û redkirina daxwaza girtina Salah Mislîm derve yasayan e û ji ber biryara dadgehê jî hişyarî dane hikûmeta Çêkiyê. Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu jî da xuya kirin, Salah Mislîm biçe ku derê ev dê bişopînin û derberê biryara dadgehê de jî hişyarname dane hikûmeta Çêkiyê. Daxuyaniya Wezareta Karên Derve ya Çêkiyê de ev tişt gotin, Çêkiyê bi serbestberdana Mislîm ti berpirsyarî binpê nekir. Tirkiye dibêje hûn piştgiriya terorîzmê dikin, ev ne rast e. Ger Tirkiye radestkirina Mislîm dixwaze, em ê wê di çarçoveya hiqûqê binirxînin. Rewş li herêma Efrînê îro jî aloz e. Êrîşa artêşa Tirkiyê û çekdarên dijberayê Sûriyê ku Enqere piştgiriya wan dike bo ser herêma Efrînê berdewam e. Di 44emîn roja êrîşa li ser Efrînê de hinek deveran topbaran û hinek deveran jî şer û pêvçûn berdewam in. Hêzên hikûmeta Tirkiyê û çekdarên opozisyona Sûriyê êrîş birin ser bajarokê Cindirêsê. Li gor medyayên nêzîkî YPG hêzên hikûmeta Tirkiyê û çekdarên opozisyona Sûriyê hewl dan ku êrîşî navbenda bajarokê Cindirêsê bikin lê ev hewl hat têkşikandin. Li gor heman medyayê êrîş ji aliyê gundê Bafelûrê ve dest pê kiribû lê hêzên YPG û YPJ ev êrîş têkşikandin û ziyaneke mezin giyandin hêzên êrîşkar. Piştî têkşikandina vê êrîşê balafirên şer û helîkopterên artêşa Tirk û bajaroka Cindirêsê demekî dirêj bombebaran kirin. Di encama bombebarana artêşa Tirkiyê li ser gundekî ya nêzîkê Cindirêsê pênc welatiyên sivîl şehîd bûn ku zarok jî di nav de hene. Her devera Cindirêsê medyayê nêzîkî YPG'ê ragihand ku di operasyona taybet de. de hêzên YPG û YPJ 8 keş serbazên Tirk û çekdarên opozisyona Sûrî li gundê Hecîle re kuştine. Hefteya borî balafirên şer yên artêşa Tirkiyê bajarokê Şî û her du gundên Anqelê û sînorê Temen deverê bombebaran kirin. Devera Reço jî hêzên hikûmeta Tirkiyê û çekdarên opozisyona Sûrî teweya devera Meyda kontrol kirin û ala Tirkiyê li ser gundên Tepekoyê bilind kirin. Berdevkê YPG'ê Nûrî Mehmûd li ser rewşa dawî ya şerê Efrînê axivî û tekez kir ku ev li gel yektiya xwe Sûriyeyê ne û projeya wan ji bo teweya Sûriyê ye. Mehmûd li ser bê gelo Amerîka wan biparêze eger êrîş li ser Rojhilatê Firatê çêbibe got ku helwesta Amerîkayê qels e lê divê wî tiştî bike. Berdevkê YPG'ê Nûrî Mehmûd bi rojnameya Bûyer Pressê re ya ku Rojava weşanê dike peyivî û îdia kir ku projeya Serokomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ev e ku beşekî ji axa Sûriyeyê veqetîne û wek Îskenderonê tev li Tirkiyeyê bike û wiha dewam kir, Dewleta Tirkiyeyê dibêje ku sê milyon û nîv welatiyên Sûriyeyê yên koçberkirî li Tirkiyeyê hene û wan welatîtî standiye. Ev vê operasyonê dixwaze wan li Efrînê bi cî bike û bi awayî demografiyê biguherîne û wîlayeteke nû ya Helebê damezirîne. Nûrî Mehmûd her wiha got ku çekên xwe ji bazara reş dikirin û heta na tu aliyekî li cîhanê piştgiriya Efrînê nekiriye û îdia kir ku komên Îdlîbê şer dikin çekên xwe ji Tirkiyê distînin û ev çeka ku balafira Rûsî ya li Îdlîbê pê hatibû xistin jî li Tirkiyê ketibû destê komên li vir. Li ser windayên YPG'ê jî Mehmûd diyar kir ku 180 sivîl hatine kuştin ku zarok, jin û pîr û kal jî di nav de hene û 500 birîndarên sivîl hene û wiha pê de çû 177 şervanên wan jî şehîd ketine. 24 Sivatê şev Encûmena Asayîşa Navdewletî ya Neteweyên Yekbûyî piraniya dengan pêşniyar biryara ragihandina agirbestê bi sî rojî li Sûriyê pesend kiribû. Li gorî biryarê dê li Sûriyê ji bo mehekê agirbest were ragihandin da ku alîkariyên mirovî ji bo deverên hevcedar yên Sûriyê were şandin û nexweş û birîndarên li Xûteyê Rojhilat ji bo dermankirinê li vê deverê werin veguhastin. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres çarçoveya biryara Konseya Ewlehî ya Neteweyên Yekbûyî de bangewazî kir ku divê ev biryara agirbestê li Sûriyê tev li têkeve meriyetê. Li gorî ragihandina berdevkiya Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî Guterres biryara ji bo agirbesta 30 rojî ya li Sûriyê bi kêfxweşî pêşwazî kiriye. Guterres ji hemû aliyan xwest ku li gorî hiqûqa navdewletî tev bigerin û sivîl û şûnwarên sivîlan biparêzin û herwisa wî derbirî ku dema têkoşîna dijî terorê de divê ev xal jî neyên paşçavkirin. Hate ragihandin ku Serokê Rûsyê Putin, Serokê Fransê Macron û Serekwezîra Almanya Merkel ji bo parvekirina agahiyên derbarê rewş û agirbesta Sûriyeyê de hev kirine. Serokê Rûsyê Vladimir Putin bi rêya telefonê li gel Serokê Fransê Emmanuel Macron û Serekwezîra Almanya û Angela Merkel axivî û her sê serokan mijara agirbesta mirovî ya li Sûriyeyê gotûbêj kirin. Kremlîn ragihand ku Putin derbarê veguhastina mirovan û peydakirina alîkariyên mirovî de agahî dane Macron û Merkel. Her wiha hate destnîşankirin ku têkoşîna dijî terorê ne di çarçoweya agirbestê de ye. Daxênî her wiha dibêje ku her sê aliyan ji bo parvekirina agahiyên derbarê rewş û agirbesta Sûriyeyê de li hev kirin. Berdevka Wezareta Derve ya Amerîka Heather Nauert li ser pirsa rojnamevanan di Koşka Spî de got ku bêguman Efrîn jî di nav agirbesta Civata Ewlekarî ya Neteweyên Yekbûyî ye. Nauert ser pirsan diyar kir ku Efrîn di nav sînorên Sûriyê de ye û bang li Tirkiyeyê kir ku biryara agirbestê ya Neteweyên Yekgirtî ji nû ve bixwîne û rêz li vê bigire. Wezareta Derve ya Almanyê jî diyar kir ku Efrîn jî di nav agirbesta Sûriyeyê de ye. Wezaretê da zanîn ku biryara agirbestê ya Civata Ewlekarî ya Neteweyên Yekbûyî bo temamê Sûriyeyê û divê hemû aliyên çengê rawestin. Wezareta Derve ya Almanyayê diyar kir ku şêwirmendê wan Walter Lindner bi baylozê Tirkiyeyê yê li Berlînê re civiyaye û ji wî re nêrîna Almanyayê ya li ser biryara Civata Ewlekarî ya Neteweyên Yekbûyî ji wî re gotiye. Tirkiye çarşemê bangên Rojavayê yên sekinandina operasyona leşkerî li Efrînê tundî red kir û got ku Amerîka naveroka agirbesta Sûriyê çeft fehm kiriye. Tirkiye her wiha Fransa jî tawanbar kir ku ser agirbestê agahiyên şaş dane bîra giştî. Berdevkê Wezareta Derve yê Tirkiyê Hamî Aksoy got ku biryara agirbestê ya Neteweyên Yekbûyî qala Efrînê nake û operasyonên Tirkiyê dijî rêxistinên terorê ne ku gefan li ser ewlehiya Tirkiye û yekbûna Sûriyê dikin. Daxuyaniya Nauert bê binge ye û nîşan dide ku ev naveroka biryara agirbestê fehm nakin jî dixwazin ev biryarê serûbin bikin. Berdevkê Wezareta Derve ya Tirkiyeyê da zanîn ku di biryara Neteweyên Yekgirtî de Efrîn tune û Nauert biryarê bi wayekî şaş dinirxîne. Aksoy diyar kir ku artêşa Tirkiyê li Sûriyê bo yekitiya axovî welatî û terorîstên dijî Enqerê şer dike û Tirkiye ne aliyê şerên Sûriyê ye. Wî da zanîn ku li gor xala 51 an ya Neteweyên Yekgirtî, Tirkiye bi weke rêva berevaniya axa xwe dike. Gor Koşka Êlîsî heftiya bihirî Serokomerê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan û Serokomerê Fransê Emmanuel Macron peywendiyekê telefonî de rewşa Sûriyê gotûbêj kirin. Derbarê pêwendiya telefonî de Koşka Êlîsî daxuyaniyek belav kir. Daxuyaniyê de tê gotin ku Macron ji Erdogan re gotiye, Banga agirbesta însanî ku ji bo Sûriyê hatiye kirin Efrînê li xwe digire. Gor daxuyaniyê Koşka Êlîsî Macron va axiviye, Sûriyê divê hemû aliyek bi bendê agirbestê bin. Tevdîtinê de Erdogan jî diyar kiriye ku ji bo Efrînê sivîl zerarê nabînin, hemû tedbîr wergirtine. Macron piştî destpêkirina operasyona Efrînê va axivîbû, divê operasyonên Tirkiyê li Efrînê venegere dagirkariyê. Tirkiyê daxuyaniya Fransê ya pişt pêwendiya telefonî ya Emmanuel Macron û Recep Tayyip Erdogan hatibû dayîn derev derxist. Berdevkê Wezareta Derve ya Tirkiyê Hamî Aksoy bi daxuyaniyekê nivîskî da zanîn, pêwendiya telefonî ya Serokomerê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan û Serokomerê Fransê Emmanuel Macron de mijara Efrînê nehatiye axaftin. Her wiha tê de hat gotin, daxuyaniya Serokomerê Fransê ya piştî pêwendiyên telefonî hatibû belavkirin rast nîne û van nerazîbûnên xwe ji Fransê re ragihandine. Nûnera Bilind ya Polîtîkayên Derve ya Yekitiya Ewropayê Federica Mogherini derbarê agirbesta li Sûriyê hatiye elamkirin axivî, Dewletên garantor yên pêvajoya Astanayê jî di nav de divê li hemû deverên herêmê şer bên rawestandin. Herî zêde jî li ser pişta dewletên garantor yên pêvajoya Astanayê Rûsya, Îran û Tirkiyeyê berpirsyarek mezin heye. Konseya Ewlehiya Neteweyên Yekbûyî ji bo tevaya Sûriyê agirbesta 30 rojî ya mirovî îlan kir. Herwiha piştî banga agirbesta Neteweyên Yekgirtî, Yekitiya Ewropayê banga operasyon dijî Efrînê li Tirkiyeyê kir. Nûnera Bilind ya Polîtîkayên Derve ya Yekitiya Ewropayê Federica Mogherini da zanîn ku divê taybetî ji bo berdewamiya agirbesta herêmê ser pişta dewletên garantor yên pêvajoya Astanayê berpirsyariyek mezin heye. Berdevkê Hevpeymaniya Navneteweyî ya Dijî DAIŞ'ê Riyan Dîlon rexne li Tirkiyê girtin û got tevgerên dawî yên Efrînê diqet xira kirin. Herwiha Dîlon got divê mijara sereke têkoşîna bi DAIŞ'ê re be. Berdevkê Hevpeymaniya Navneteweyî telekonferansekê civîneke rojnamevaniyê li dar xist û rûdanên dawî nirxand û diyar kir ku tevgerên dawî yên li Efrînê baldarî xirab kir. Divê mijara sereke têkoşîna bi DAIŞ'ê re be, ev yek ji koalîsyonê re cihê fikaran e. Evî da zanîn ku Hêzên Sûriyeyê Demokratîk ku pêşengiya wê Yekîneyên Parastina Gel dikişînin, hemberî DAIŞ'ê têdikoşin û amaje kir ku operasyona Tirkiye li dijî Efrînê dê têkoşîna DAIŞ'ê re lawaz dike. Tevgerên dawî yên li Efrînê di qad xerab kirin. Herwiha Dîlon ji ber ku HSD bi sedan çeteyên DAIŞ zevt kirine kêfxweşiyê xwe anîne ziman. HSD bi têkoşîna xwe ya li dijî DAIŞ'ê xwe îsbat kiriye. Salek berê weke îro reqa destê DAIŞ'ê de bû. Ji bilî HSD tu hêz ne amade bû ku DAIŞ'ê li paytexta wê derxe. HSD ev derxist. Fermandarê HSD Mezlûm fermandarekî gewre ye. Cigirê Sekreterê Ewlehiya Navnetewî yê Komîteya Parastina Rûsyayê Aleksandr Venediktov daxwaftina xwe de ragihand ku Amerîkayê dayîna çekên modern yê Kurdan operasyona Tirkiyê yên Efrînê provoke kir. Aleksandr Venediktov daxwaftina xwe ya ajansa Sputnikê re got, Bi rastî jî çekên modern dikevin destê Kurdan. Alîkarî sevkayatiya çekên modern bo Kurdên cudaxwaz operasyona Tirkiyê ya Efrînê hat provekirin. Heyva Sor ya Kurd li Cizîra Rojavayê Kurdistanê 82 mîlyon lîrayên Sûrî wek alîkarî ji bo bajarê Efrînê dan hev. Heyva Sor ya Kurd û hejmarek rêxistinên civaka sivîl ku 11 roj in koneke piştgirî ji bo Efrînê li bajarê Qamişlo vedabûn, konferanseke rojnamevanî de ragiyandin. Wan karîn zêdetir ji 82 mîlyon lîrayên Sûrî wek alîkarî ji bo bajarê Efrînê bidin hev. Her wiha amaje bi yekî jî kir her kesî ku bixwaze piştgiriya Efrînê bike, Derî danveya alîkariyên vekirî dimîne. Tîmeke Heyva Sor ya Kurd ya Cizîrê 23 meha Çileyê borî de gihîştibû bajarê Efrînê û zêdetir mehekê li Efrînê ma û alîkariyên tenduristî ji sivîlan re pêşkêş dikir. Serokwezîrê Tirkiyê Bînalî Yildirim 25 ê Sivatê di merasîmeke derbarê operasyona artêşa vî welatî ya ser herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê de axivî û ragihand, Ev dê piştî kontrolkirina herêmê 350,000 pênaberên Sûrî yên ku niha li Tirkiyeyê ne li Efrînê bi cî bikin. Bînalî Yildirim diyar kir ku ev pênaberên Sûrî xelkê Efrînê ne û piştî ku artêşa Tirkiyê çarçoveya operasyona Çiqla Zeytûnê da herêma Efrînê bi tevayî ji destê Yekîneyên Parastina Gel û Partî Yekîtiya Demokratîk derxist ev dê van 350,000 pênaberin vê herêmê bi cî bikin. Şer deverên derdora Efrînê berdewam e û hat zanîn ku karwanên alîkariya Heyva Sor ku ji 26 otomobîlên pêkhatayê ji Helebê derbasî Efrînê bûne, bûye armanca êrişên artêşa Tirkiyê lê heta niha derbarê mijarê de Xaça Sor ti daxuyanî nedane. Li gor mîdya nêzîkî YPG'ê jî artêşa Tirkiyê li gundê Meryemînê girêdayê navçeya Şera êrişî konvoya alîkariya mirovî ya Rêxistina Xaça Sor ya Navneteweyî û Heyva Sor ya Sûrê kiriye ku dixwast derbasî Efrînê bibe. Lê dereqa zirar û ziyanan de ti daxuyanî nehatiye dayîn. Her çiqas ji derên xwecî behsa wê yekê dikin ku karwanên alîkarî yê Xaça Sor ketiye ber êrîşa balafirên şer yên Tirkiyeyê, lê heta niha ji alî Xaça Sor ti daxuyanî nehatiye dayîn. Xaça Sor tenê ser Twitterê nivîsiye ku piştî çendin hevldanan karwanên wan yên alîkariya mirovî ber bi Efrînê ve ketiye rê. 28 Sibatê şanda YNKSê bendabtiya her yek ji Kamîran Heco û Îbrahîm Biro bi xwendineke fermî ji hikûmeta Amerîka gihîşte Washingtonê û li piştî civînên xwe li gel berpirsên Ofîsa Ewlehiya Netewî ya Amerîkî di Koşka Spî de bicivin. Her wiha endamê şanda YNKSê berî na ragihandibû ku piştî bi dawîbûna serdana wan ji bo Amerîka vê şanda wan serdana her yek ji Brîtanya, Fransa û Fînlanda jî bike û li gel berpirsên wezaretên derve yên van welatan bicive. Li gorî daxuyaniya YNKSê her du aliyan tekezî li ser rawestandina şerê Efrînê û pêbendiya bi çareseriya siyasî li Sûriyê kirin. Der barê parastina wleya deverên Rojhilatê Firatê aliyên Amerîkî diyar kir ku ev dixwaze nêrîn û helwesta YNKSê li ser vê pirsî nas bike û got, Ev dixwazin nûnertiya hemû aliyan Rojhilatê Firatê hebe. Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê, YNKS, ji Wezareta Derve ya Amerîkî re tekeziyê li ser giringiya vegera pêşmergeyên roj ji bo Rojavaya Kurdistanê kir. Pêşemê yekê Adarê 39 sal ser koça dawî ya Mele Mistefa Barzanî re derbas bû. Xelkê Kurdistanê seredana meqbera Mele Mistefa Barzanî dikirin û li çend deverên Kurdistanê jî çalakiyên bîranînê hatin darxistin. Li gor agahiyan Amedê di salvegera koça dawî ya Mele Mistefa Barzanî de yekê Adarê piştî nîvro li Ofîsa Partiya Azadiya Kurdistanê, pak, bi beşdariya Partiya Demokrata Kurdistana Bakur û çend partiyên din bi meresîmekê koça dawî ya Mele Mistefa hat bîranîn. Ji ber rewşa awerte ya li Tirkiyeyê Partiyên Bakurê Kurdistanê nikare baweyeke berfireh derve meresîmekê bi kar bînin, ji ber vê yekê jî meresîm li Ofîsa PAKê hat lidarxistin. Amedê partiyên siyasî yên Kurd bi helkefta yekê Adarê 39emîn salvegera wefata rêberê mezin yê Kurd û pêşengê bizava rizgarî ya gelê Kurd Nemir Mele Mistefa Barzanî çalakiyeke bi bîranînê li dar xistin. Çalakiya bîranînê da siyasetmedarên PDG Bakur, pak, PSK, PDKT, Tevgera Azadî û SP jî amade bûn. Serok û berpirsên partiyên Bakurê Kurdistanê di vê bîranînê de derbarê jiyan û şoreşa Nemir Mele Mistefa Barzanî de axaftin kirin û jiyan û xebata Nemir Barzanî ji bo rizgariya netewa Kurd vegotin. Serok û berpirsên partiyên Kurd axaftinên xwe de bal kişandin ser şoreşa azadî û xwedî derketina mîrata Mele Mistefa Barzanî û wiha hat gotin, Divê her Kurd dîroka xwe baş binase û di riya azadiyê de xebatên xwe li gor esasa rê û rêbaza komîtanê mezin Nemir Mele Mistefa Barzanî bimeşîne. Her wiha hat gotin ku Mele Mistefa Barzanî jiyana xwe di vê riya rizgariya gelê xwe de qurbanî kiriye, ti caran dev ji doza xwe bernedaye û tim xebatên di rizgariya gelê xwe de domandiye. Nifşên nû û nevî wî ji wî bi rêz û pirmet bi bîr tînin û di riya wî de sozê didin ku wê xwedî li maf û doza rewa derkevin û wê her dem xebatên xwe ji bo doza azadiya Kurd û Kurdistanê bimeşînin. Piştî axaftina siyasetmedar û beşdar bervênayê Mele Mistefa Barzanî nemir gul û kulîlk danîn û bi bîr anîn. Hikûmeta Herêma Kurdistanê amadebûna xwe ji bo hinardekirina petrola Kerkûkê biriya boriyên petrolê yên Kurdistanê weke ku çawa Bexda daxwaz dike nîşan dide. Parlamentarê Şîî jî dibêje ku eger petrola Kerkûkê boriyan biçe êdî biriya tankêran dê nayê dizîn. Serekwezîrê Iraqê Heydar Ebadî roja Sêşemê li Bexdayê civîneke çapameniyê de eşkere kir ku daxwaz kirine Hewlêr deriyê hinardekirina petrola Kerkûkê veke. Piştî bûyarên şazdeh Cotmeyê Bexdayê dest danî ser petrola Kerkûkê û bi vî yekê hinardekirina petrola Kerkûkê biriya Kurdistanê hat sekinandin. Berdevkê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Sefî Dizeyî naveroka mijara hinardekirina petrola Kerkûkê bo derva û daxwaza Bexdayê eşkere kir. Her çiqas fikir ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve hatiye pêşkêşkirin lê ne pirsgirêk e lê heta niha ti rêkeftineke bingehîn li ser vê pêşniyarê nehatiye kirin. Tenê pêşniyar e û eger heye Bexda bi cidî li ser helwêsta xwe diyar bike, ev jî hêvîdar in rêkeftineke baş jê derkeve. Pêşemê yekê Adarê li bajarokê Bineslavê ya Hevlêrê bombek bi otomobîlekê ve teqiya bû ku di encamê de du kes birîndar bûn. Hatibû gotin ku her du kesên birîndar kur û bav û endam û pêşmergeyên Partiya Demokrata Kurdistana Îranê, PDK'î, ne. Her du pêşmergeyên birîndar yê PDK'î pêşemê şev bo nexweşxanaya Hevlêrê hatibûn veguhastin. Înê du dê Adarê hat ragihandin ku birîndarekî teqîna ya Hevlêrê nexweşxanayê canê xwe ji dest daye. Heta niha tu agahî nehatiye dayîn kî pişt vê teqînê sekiniye. Li Hevlêr û paytexta Herêma Kurdistanê konferansek ji bo piştevanî û alîkarîkirina Efrînê birêve çû. Di navbêr bajarê Hevlêrê Destaya Piştevaniya Efrînê ku hejmarek ji nûnerên partiyan û rêxistinên hêzên civaka sivîl xwe digire, konferansek taybet ji bo piştevaniya Efrînê li dar xist. Desteya Piştevaniya Efrînê di vê konferansê de hejmarên qurbaniyên şerê li Efrînê belge diyar kir. Her wiha di vê konferansê de biryar hat standin ku li hemû bajar û bajarokên Herêma Kurdistanê dest bi komkirina alîkariyên madî û mirovî wek derman û şîrê zarokan ji bo Efrînê bikin. Hat ragihandin ku ev alîkarî wê biriya Heyva Sor ya Kurdî ji bo Efrînê bên şandin. Rêveberiya Firokexanaya Hevlêrê got ku biryara rawestandina geştên navdewletî ji firokxanayên Hevlêr û Silêmanî heta 31 Gulana 2018 hatiye dirêjkirin. Ji ber referenduma serxwebûna Başûrê Kurdistanê ku di 25 Îlona 2017 de hat kirin, hikûmeta Iraqê li gel êrîşkirin û destdanîna ser nêzîka 50% axa Başûrê Kurdistanê çend waran de embargo jî danî ser Kurdistanê. Yek ji wan rawestandina geştên navdewletî yê firokxanayên Hevlêr û Silêmaniyê bû. Hikûmeta Iraqê êvara roja 29 Îlona 2017 biryar cîb û îro jî hetanî sê mehên din biryara rawestandina geştên navdewletî ji firokxanayên Hevlêr û Silêmanî heta 31 Gulana 2018 hatiye dirêjkirin. Baylozxaneya Almanya li Bexdayê dilgiraniya xwe li ser biryara dirêjkirina qedexeya geştên navdewletî firîngehên Herêma Kurdistanê da xuyakirin. Daxuyaniyê da ku li ser rûpêla xwe ya Facebookê belav kiriye, Balozxanaya Almanyê nivîsiye, Em ji ber biryara dirêjkirin qedexeya esmanî li ser firîngehên Kurdistanê gelekî dilgiran in. Her wiha nivîsiye, Em ê berdewam bin ser hevdana her du hikûmetên Bexda û Hewlêrê ji bo dîtina çareseriyê ji nakokiyên di navbera her du aliyan de li gorî destûra Iraqê ji ber ku aramî li Iraqê çênabe heya nakokiyên navxweyî neyên çarekirin. Nûnerê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Yekîtiya Ewropayê Dilaver Ajgeyî Gel şandek Herêma Kurdistanê li gel parlamentarên Yekîtiya Ewropa rewşa Kerkûk û navçeyên Kurdistanê bi çend dîdarên cuda li gel parlamentarên Yekîtiya Ewropa rewşa Kerkûk û navçeyên Kurdistanê li dervayî îdareya herêmê û binpêkirina Heşda Şeybî û hikûmeta Iraqê li Kerkûk û Xurmatû gotûbêj kir. Li gorî daxuyaniya nûnertiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Yekîtiya Ewropa şanda Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Brukselê li gel rêkxerê siyaseta derve ya fraksiyonên partiyan Krîstiyan ku mezintirîn fraksiyona civînek li dar xist. Dilaver Ajgeyî ragihand, di van civînan de wan behsa rewşa neasayî ya navçeyên cihê nakokî yên li derve îdareya Herêma Kurdistanê û proseya erebkirinê li wan navçeyan kir. Hemen demê wana behsa binpêkirina destûrê ji aliyê hikûmeta Iraqê û Hejda Şeybî ve kir ku mebesta van kiryaran guhertina demografiya Kerkûkê û derdora wê ye. Pirsa gelê Kurdistanê û girtina firingeyan û neşandina mûçeya fermanberên Herêma Kurdistanê mijareke din ya civînan bû. Deng û behsên ciyanê. 38 nivîskarên ciyanê ku xwedî xelata Nobelê ne, banga Serokkomerê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan kirin da ku li wî welatî sepandina rewşa awarte rake û nivîskarên wek Ahmet Altan, Mehmet Altan û Nazlî Lîcek serbest berdin. 38 nivîskarên ciyanê bo Serokkomerê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan nameyek vekirî belav kirin. Di nameyê de ku tê de hate bîrxistin Erdogan ji ber helbesta ku sala 1999 xwendî hatibû girtin wiha hatiye nivîsandin, Ev biryar dadperwer nebû, biryareke deryasayî û zordest bû. Dezgeh û sazên mafên mirovî yên vê heyamê hûn mafdar didin. Niha jî li berî binpêkirinên Tirkiyê diqewimin matmayî ne. Nivîskarên cîhanê di beşeke din ya namayê de gotina Erdogan ya Tirkiye êdî ne welatek ku nivîskarên mezin bixe zîndan e bîr didin û dibêjin, Wê rojê her du kurên Çetin Altan yên bi navê Ahmet Altan û Mehmet Altan jî guhdarî te dikirin. Piştî neh salan cezayê heta hetayê ji wan re hat birîn. Ma ev ne nakokiyeke mezin e? Nazlî İlçek, Ahmet Altan û Mehmet Altan her tim dijî mîlîtarîzmê derketine lê dîsa jî piştgiriya rêxistina teror û pêkanîna derbeyê têne tometbarkirin. Di nameyê de banga bi dawîanîna rewşa awerte, pêkanîna serwîriya hiqûqê û vegerandina ramana azadî û azadkirina Nazlî İlçek, Ahmet Altan û Mehmet Altan tê kirin. Serokkomarê Ermenistanê Serj Sarkisyan ragihand ku protokola asayîkirina pêwendiyên Tirkiyeyê ya 2009 de hatibû îmzekirin betal kir. Peymana asayîkirina pêwendiyan di sala 2009 de Almanyê di navbera her du wezîrên karên derve Ahmet Davutoglu û Edward Nalbadyan de hatibû îmzekirin. Ev peyam bê ji aliyê parlamentoyên her du welatan ve jî bihata pejirandin. Lê ji ber şertên Tirkiyeyê yên derbarê Qarabaxê de bi dawî nebûbû. Serj Sarkisyan 2017 de li New Yorkê civîna Neteweyên Yekbûyî gotibû ku wê 2018 de vê protokolê betal bikin. Gudarê nêja ew bû veşana deng û behsên hefteyekî şer çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diasporayê her wiha nûçeyên navnetewî. Careke din hefteya tê dîsa li ser wê ê navûnîşanê bencama nûçeyên hefteyekî em ê rastî hev bên. Amedekar û rêvebira bernamayê Bêlas Turkiye. Hetanî veşana nû bimînin di xweşî û silametiyê de.